Seîdê kurê Museyyebî rahimahullah dibêjit, Ma ezzene el muezzinu munzu thelathine sene illa ve ena fil mescid. Bêjitin eve sih sal e mela bangê dit illah ez destnivêj û ez li mal el mala Xwedê li mizgeftê hazir. Û her wisa dibêjitin ma semi'tu te'zînen fî ehlî munzu thelathîne sene ve ma fatethu salatul cemaetî erbeîne sene. Subhanallah. Bêjitin min çi cara gulbangî nebîye li malê. Yanî berdewam li mala Xwedê û li camê hazir bî û her wisa nivêja cemaet eve 40 sal e dibêjitin jê neçûye wela nezara fî eqfaîhîm û berê xwe nedaye patika çi kesê. Mena li daîmen zîka hazir bî li camê û her wisa zî hazir jî bî û gelek herîs bî li ser sefa êkê û li ser rêza êkê. Ji ber hindê E'meş Xwedê Teala rehmê pê bitin ji wan kesa bî gelek herîs bî ser nivêjê û bi taybet rêza êkê û bi taybet nivêjê cemaet tekbîra êkê bêjitin wek kî dibêjit ixteleftu îleyhî qerabete seneteyn fema reeytuhu yeqdî rek'e got min du sala min seh kirê ewî çi caran rikaetek jî yanî jê neçûwe iş nivêjê yanî bêjitin nîzîkî heftî sala lem tefuthu ettekbîretul ula Yanî nîzîkî heftî sala bijitin tekbîra êkê li gel îmamî jê neçûye. Subhanallah. Çend mezin bî, çend qedrê nivêjê dizanîn. Her wisa Bişr ibnul Hesen bijin vî kesî safî yanî hindî hind herîs bî li'ennehu kane yelzemu saff el-ewwel fî mescidil Basra xemsîne amen. Bijitin hindî hind herîs bî li ser rêza êkê ya nivêjê digotinê safî. 50 sala li mizgefta Basrê Hazir bî û li sefa êkê bî. Her wisa Îbrahîm ibn Meymûn ev kesê henê şolê zîr û zîvî dikir. Eger çekîçê xwe bilind kiriba da meselen wî zêr wî zîvî çêkitin lê ne da eger bangî bang daba. Eger bangî bang daba, melayî bang daba ew da çekîçê xwe deynetin û beref mizgeftê ve çet xwe texîr nedikir. Aha wisa ulema û sehabe û tabiîn, selef-i salih a vî şêwazî bîn. Berdewam herîs bîn li ser hatina cam'ê û zîka û sefa êkê. Ji eger mirovê bisurman ji we biket, Xwedê Teala dê mirovî xitin bin sîbera xwe erş, sîpera erşê xwe roja qiyametê ku sî, wê rojê çi sîper nînin û her wisa melaîket dê dua bo mirovî kin, dê daxwaza lêborîna guneha bo mirovî kin û her wisa eger mirov geşt tekbîra êkê, wek çawa Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam dibêjit, Men salla lillahi erbeîne yewmen fî cemae, ew kesê 40 roja berdewam serêk bigehetin cemaetê, cemaeta bisilmanan bigehet tekbîra êkê, yudrîku tekbîretel îhram, kutibet lehu beraetan. Ew dê du tişt bûyî ên nivîsînê ku dê jê tê de berî bitin. Beraetu minen nar dê ji agirî berî bitin. Yanî çi cara daxilî agirî nabe dê ji agirî yê parastinê. Her wisa we beraetu minen nîfaq û dê ji nîfaqê jê yê parastinê. Rawahu Tirmidî û Hessenehu'l Elbanî.